Ji Kobanê Doktor Bextiyar Midris neşterger ji ku li nexweşxaneyê kar dike li vê derê. Li gel min e doktor bi xêr hatî dixwazim destpêkê bizanibim ew kesên ku birîndar bûne me got çar in nizanim agahiyê li cem te çawa ne çend in û rewşa wan çi ye? Silav û rêz kak Dilbixwîn ji bo te û ji bo hemû tamaşevenên ku vê gavê li televîzyona we guhdarî dikin. Bi rastî îro şazdehê tebaxê rojek gelekî xemgîn bû li ser ezmûnê Kobaniyê. Têkçûna aramiyê li vir ji dervayî ew pirsgirêkên ku bi rojane di asta psîkolojî de vê gavê asta terorê jî li ser me hate pêkanîn. Di derbarî pirsa we de hejmarê birîndaran yanî li gor topbarankirina ku îro li ser ezmanê Kobanê bû çar birîndar ji malbatekê bûn ji gundewarên Rojavayê Kobanê ji malbatek ji pêkhatiyên em bên Ereb bûn. Tê de ciwanekî 14 salî jiyana xwe ji dest da her wiha birakî wî du destê xwe hatin em bên amputasyon hatin qetkirin. Ji dervayî jî xuya ye ku jinek bû, xwişka wan bû eceb, ew jî bi pirsgirêkên ciraha asabiyê şandin bajarê Reqayê. Her wiha ê çaran jî wek ku anî ziman bi hêsanî birîndar bû çû malê. Niha rewş çawa ye li Kobanê? Wala kak Dilbixwîn rewş yanî wek ku min got jî têkçûna aramiyê bû yanî li Kobanê. Gelekî yanî em bên ziyan negihişte hundirê bajêr bi awakî fîzîkî bi awakî em bên madî lê zextekî em bên psîkolojî gelek li ser em bên mêjûyê milet bû. Vê gavê yanî ji saet duwazdan û şûnva de rewş aram e, milet hêdî hêdî tişkî berve malê xwe vedigerin. Aram e heta vê gavê. Hereketa çûn û hatina bajêr diktor çûn û hatina bajêr hereket Hebû îro vê sibê bi rastî ji sibê zû de xelk telefon dike. Min niha di televîzyonê de jî got ez tu caran naxwazim, kesek naxwaze ku xelk ji Kobanê koçber bibin, Kobanê vala bikin, vala bihêlin û Xwedê neke tiştê ku hatî serê Efrînê were serê Kobanê jî. Heyf e bi rastî. Xelk hemû li cihê xwe bimînin doktor. Kes difikire ji Kobanê derkeve. Nizam heta kîjan astê deng negihişte min kek Dilbixwîn lê ez dibêm kes naxwaze ji Kobanê derkeve tenê dema got li asta ku bombebaran ser bajêr de bû yanî çi li li aliyê rojhilatê Kobanê û çi li aliyê rojava eynî li derên boşketin lê hema gelekî tirsî û çêkir yanî vê topebarandina ku îro ku Tu bi xwe yek ji wan kesan bûyî Doktor Bextiyar yanî dizanim Kobanê êşeke mezin dît. Meselen Kobanê êrişa DAIŞ'ê dît du caran rastî êrişa DAIŞ'ê hat. Kobanê şer kir piştra qezenc kir yanî Kobanê bi ser ket ne DAIŞ tê de ma ne jî çekdarên tin tin tê de man. Pir piştra xelkê Kobanê hemû vegeriyane bajarê xwe. Ji ber vê yekê jî ez dibêjim yanî ev toparanê bi vî awahî bira nebe sebeb ku xelk careke din koçber bibe. Ti xêr di koçberiyê de tune Doktor Bextiyar. Belê înternet ji Kobanî qut bû. Doktor Bextiyar Midris pisporê neştergeriyê. Doktor dengê min tê te? Belê belê vê govê baş bû. Min pirsa we nebîst biborîn. Doktor min behsa koçberiyê dikir, behsa wê yekê dikir ku Kobanê du caran rastî êrişa DAIŞ'ê hat, êrişên gelekî xerab bûn. Komkujî li Kobanê çêbûn. Xelk koçber bû. Piştre xelkê Kobanê hemû vegeriyan cihên xwe. Tu yek ji wan bûyî ku tu dîsa vegeriyê Kobanê, te dîsa dest bi karê xwe yê doktorê kir. Ez dibêjim tu caran bira toparanên bi vî awayî nebin sebeb Yani tirseke wiha dilê xelkê de çê nekin, xelk koçber bibe. Tu xweşî di koçberiyê de. Rastî pirsekî gelekî girîng e kak Dilbixwîn. Dîsa yanî pirsgirêkên texnîkî hene em deng nabîsim lê hema behsa koçberkirinê û derketina ji dervayî Kobanê. Di du heyvên dawiyê de mixabin yanî gelek ev zahîra bûye populyar û milet derdikeve yanî ew jî girêdayî bi tenê va zext û û û em bên beyanatên ku ji ji Tirkiyê têne daxuyandin yanî her wiha rewşa em bên saziyan rewşa. giştî, kêmbûna pêdiviyên jiyanê û heyatê yanî ev jî gelekî zehmetê dikin. Nemaze bûye pirsgirêk û hejmarek mezin ji Kobanê yanî demên borî de derket. Ez bi hêvî me ku va topebarana ku îro bandorekî wixwesa nîgatîv neke li psîkolojiya milet. Ji ber ku kesê Kobanê tune ji dervayî miletê Kobanê yanî em li Kobanê xwedî derkevin zarokê Kobanê yanî ku em jî dev ji Kobanê berdin ez dibêm wê encam gelekî ne baş bin û pir caran dibê em weke miletê Filistînê ji çel û heştan de heta roja îro em nikarin vegerin malê xwe. 100% tu rast dibêjî doktor gelekî spas ez jî her weke te difikirim tu caran xelk bira ji bajarê xwe dernekevin li cihê xwe bimînin Kobanê biparêzin. Kobanê ji kesekî re nehêlin. Doktor Bextiyar Midris pisporê neştergeriyê li nexweşxaneya Kobanê ji Kobanê mîvanê min.